berxwedanê, qêrîna azadiyê nozdeyê Tîrmehê de li vir dest pê kir. Gelê Kobanê beriya vê bi 14 salan qebûl nekir ku Eyn el Ereb li ser axa Kurdan bimîne. Ji wê rojê de ta roja îro Kobanê her Kobanê bû. Li vê devera ku ez lê serhildana gelê Kurd dest pê kir. Xelkê Kobanî bi kombûnekî mezin bi yek armancê rejîma Baas 2012 ji vir derxistin. Û ji wê roja ku rejîma Baas ji vir derketî bi keda xelkê Kobanî ev der bû Kobanê, bi keda zarokên wan qehremanên wan Kobanê bû û wê her Kobanê bimîne. Beriya 14 salan ev der jê re digotin Eyn el Ereb. Lê bi saya zarokên Kurdan, bi saya têkoşînên pir mezin êdî ev der ji wê rojê de ta roja îro Kobanê û ne tenê ev, berxwedana Kobanê de, berxwedana 2014 ne tenê Kurdên Kobanî, ji her çar parçeyên Kurdistanê li derdora Kobanê bûn xelek. Navê Kobanê bi berxwedaniyê hat naskirin. Dema Kobanê Kobanê bû, cîhanê nas kir bi berxwedaniyê. Piştî hatina hikûmeta Sûriyê ya nû careke din dixwazin navê Kobanê bikin Eyn el Ereb. Lê xelkên Kobanî vê yekê dibêjin, Me bi saya zarokê xwe, bi berxwedaniya xwe Kobanê bi cîhanê da nasîn bi navê Kobanê ne Eyn el Ereb û heta ku em û zarokê xwe şehîd hebin wê Kobanê her Kobanê be ji ber ku Kobanê bi şehîdan bû Kobanê. Li ser vî dîwarê ku li kêleka me xuya dike, beriya vê bi 14 salan ala Sûriyê yek zimanê erebî hebû. Ji ber ku ev der jî yek ji cihên rejîma Be'es bû. Dema ku her kobaniyek berê xwe dida vê derê, tenê li pêşiya çavê xwe gotinên erebî û ala rejîma Be'es didî. Lê tişta balkêş ku piştî 14 salan ji şoreşa nozdeyê Tîrmehê ev cih, cihê edaleta civakî ye, cihê her kobaniyekî ye. Cihê ku tu li pêşiya çavê xwe zimanê kurdî bi fermî pê biaxivî û pê pirsgirêkê xwe çareser kî û pê jiyan bikî. Dema em behsa qada jina azad dikin, yekser şoreşa jinê bi şoreşa nozdeyê Tîrmehê de li ser vê axê dest pê kir. Em ji bîr nekin ku jin xwedî rolekî girîng bû di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de. Bi derketina şoreşa nozdeyê Tîrmehê re şoreşa jin li pêş bû. Gelek fedakarî, gelek qehremanî ji şoreşa nozdeyê Tîrmehê de derxist û ta roja îro jin li ser wê tekoşînê dewam dike.